Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana Seyd Eliyê Findikî di qesîda xwe de dibê Elî rabe wiha nabê, bi hîl û pîla çê nabê, umir borî mirin habê, çira tedbîrekê nakê. Ev e umrê te 40 sal e, te ne mulk e ne portal e, xwelî ser te qebir mal e, dekatê kengî peyda kê. Dibê Elî ev heyat bi hîle û pîla çê nabê. Xwedê Ezze we Celle ev heyat daye me da em jê re îbadet bikin, da em wî nas bikin, da em ebdîtiya xwe bi saxlemî bikin. Va umrê me jî derbas bû, umrê me 40 sal çêbû, ê hineka 50, ê hineka 60, ê hineka bere 30 jî bê. Yanî însan umrê wî zû derbas dibe. Pêşiyê me gotina roj dirêj in ama sal kin in. İnsan wextê li dawiya xwe dimêzênê ku va 20 salê xwe derbas kiriye, 30 salê xwe derbas kiriye, 40 salê xwe derbas kiriye. Ê pekî wextê ku em balix bûne û heta vêga wextê em dawiya xwe dimeyzênin em xêreke xwe xweşik nabînin. Ama wextê em li gunehê xwe dimeyzênin heyata me bi guneha dagirtiye. Ê wextê ku însan li wa guneha poşman nebe û daîma alavêra dalavêra bike, hîle û pîla bike, pekî ku ji vê dunyayê çû wê çawa cewaba xwe di qarşê Munker û Nekîr de bide? Li axiretê wê çawa cewaba xwe di qarşê Rabbê xwe de bide? İnsan gereke va tişta hesab bike. Dibê Elî va umrê te 40 sal e, ka çî te heya? Eglebê însana ê ku xanîkî wî çêdibe ya maleke wî çêdibe, zarokine wî çêdibin, heyateke zehf nabe behra wî. Kêm însan zehf zengîn dibin. Ew însanê ku zengîn jî dibin, ew jî kulê dunyayê bi wa digirin, ew însan naghin ku razin. Ê ama însan wextê ku ji axireta xwe re neşuxlê û sadece ji dunyayê re bişuxlê, ê wextê ku zengîn bê bibe weke Firavna, weke Qarûna, weke Hamana, weke Nemrûda, ew zengîniya wê çi feyde diyê? Ya da însan wextê ku feqîr bê û sebir neke, zengîn bê şükür neke, ew mal wê çi feyde diyê? Ew feqîrî wê çi feyde diyê? Ê naxwe însanê Musulman gereke kula wî, derda wî, axireta wî bê. Çünkü hayata ebedî hayata axiretê ye. İnsanê Musulman li vê dunyayê weke mêvanekî ye. Wê ji vê dunyayê rojekê bar kê, ama wextê ku ji vê dunyayê bar kir û çû axiretê, gereke emelê wî zehf bê, da ew însan heyateke xweş bimeşênê. Wextê însan emelî ne baş bê, li axiretê wê zarzarê kê, ama ew zarzara wî jî feyde nadiye de. Dekara be tu bes raze, xwe pêk bêne gelek taze, li pêş te kaş û efraze, ji vê razanê şerm nake. Murada meşxewê ey can, çawa gotî feqhê teyran, ew e her xefleta qelban, nego zahir tu ma'na kê. İnsan gereke ji xewê şiyar bê. Xewa însan çi ye? Xefleta wî ye. İnsan wextê ku ji Rabbê xwe xafil bê û Rabbê xwe ji bîr bike û şeytan têxê qelbê xwe de, ha ew însan xafil e, nezan e. Mesela em dibêjin em di va Ramazan hat şiyar bin, em di va sême hatin şiyar bin, em di va îro êvara înê şiyar bin. Yani Xwedê Ezze we Celle îşareta dê ber me, dibe îşev Leyletul Qedr e, dibe vê mehê Ramazan e, ji bo ku însan şiyar bê, belkî bêje bê, ah, wala gerçekten gerek ez şiyar bim, ez heta vêga di guneha de bûm, piştî vê saetê zê dev ji va guneha berdim. Ê însan wextê ku di xefletê de bê, ew însan gereke şiyar bibe. Pekî tê çawa şiyar bê, tê bi tobe, tê tobekê. Tê bê a Rabbî min tobe ya, ji heçî gunhê gom kirine, xwezî min nekirana, ez êdî nakim. Însan gereke li dawiya xwe meyzênê, li wa gunhê xwe meyzênê, li ser halê xwe bigirî, bê ya Rabbî ez poşman im, ya Rabbî min xeta kirin. Wextê însan poşman nebê, ew însan wê bê şeytan. Çima şeytan bû şeytan? Ji ber ku tobe nekir, ji xetayê xwe nevegeriya, Xwedê Eze we Celle wî ji rehma xwe dûr kir. Hezretî Adem jî xeta kir, ema ji xeta xwe poşman bû, Got ya Rebbî me li nefsa xwe zulm kir, got ya Rebbî ku got me efû nekê, tu rehmê li me nekê, em ê zerer kin, ya Rebbî ez poşman im, me efû bike, Xwedê Eze we Celle Hezretî Adem efû kir, welew kî jî xeta kir, ema şeytan ji ber ku ji xeta xwe nevegeriya, ji rehma Xwedê dûr ket. Ewe tedbîr bike tobê, bi nefsê re bike herbê, ji destê te heta hew bê, de ka tu xwe xelas nakê. Pekî însan çawa wê ji xefletê xilas bê? Weke vêga em got Seyid Eliyê Findikî dibê gereke tu tobe bikê û gereke tu bi nefsa xwe re jî herbê bikê. Çiku nefsa yekî daîma emrê yekî bi xerabiyê dikê. Nefsa yekî yekî mezin dikê. Dibêt kurê filan kesî, dibêt evî, evî. Helbûkî ew gotin ne rast in. Dibê rojekê sehabî rûniştî bûn, dibê Selmanê Farisî jî di nava wa de bû. Vêca her kesî behsa sulala xwe kir. Yekî got kurê filan kes im, ew jî kurê filan kes e. Êdî got kurê filan kes im, ew kurê filan kes e. Her keskî wesfê xwe û bavê xwe felan da. Sira hate ser Selmanê Farisî. Selmanê Farisî wesfê xwe bi bavê xwe neda. Got ene Selman îbnul Îslam. Got ê min navê min Selman a û ez kurê misilmantiyê me. Yanî ê ku qedr û qîmet daye min Îslam a. Ez şerefê bi Îslamê dibînim. Dibê Hezretî Umer jî got ez jî birayê Selman im û ez jî kurê Îslamê me. Yanî ez nabêz kurê Xettab im, ez birayê Selman im û ez jî kurê Îslamê me. Însanê misilman gereke nefsa xwe mezin nebînê. Tu ji kesekî ne meztir î. Çimku tu jî ji aveke çêbûyî û ê dî jî ji aveke çêbûye. Xwedê Eze we Celle dibê me wek kire jin û mêr û me wek kire qebîle, mîlet û bavik ji bo ku hûn hevdî nas bikin. Yanî ne ku yekî ecem ji yekî ereb çêtir e, yekî ereb ji yekî ecem çêtir e. Înne ekremekum îndallahi etqakum. Qencê însana li ba Xwedê kî ne? Ew ê ku tirsa Xwedê di qelbê wa de ye. Wextê tirsa Xwedê di qelbê te de tune bê, tu kî bê boş e. Ma Ebû Leheb ne apê pêxember bû, çima wê çê cehenemê? Ebû Talib ne apê pêxember bû, wê çima çê cehenemê? Yanî tu apê pêxembera bê, tu kurê pêxembera bê, kurê Hezretî Nûh neçû cehenemê. Pîreka Hezretî Lût neçû cehenemê. Yanî ne bê ez kurê filan kes im ez ê xilas bim. Însanê ku bixwaze xilas bibê gereke tobe bike û bi nefsa xwe re jî mucadelê bike. Di eybê xwe bike teftîş, bi qelbê xwe bibe derwîş, di dunyayê mebe serpêş, evî barî nika rakê. Dibê însanê misilman Gereke daîma eybê xwe, xetayê xwe, gunehê xwe teftîş bike. Wextê di qarşê însanekî de xeta kiribê, gereke here jê ozur dîlemîş bike. Wextê heqê însanekî xwaribê, gereke here heqê wî bidiyê de. Wextê ku xetakek di qarşê Rebbê xwe de kiribê, gereke tobe bike. Însanek gereke çi bike daîma gunehê xwe teftîş bike. Li gunhê xwe meyzênê ka di ku de xeta kiriye gereke wa telafî bike û însan gereke daîma bi qelbê xwe jî derwêş bê yanî ne talibê dinyayê bê gereke dinyayê zehf nexwazê. Însan wextê ku dinyayê bixwazê ew xwestina wî hemî jê re bar e. Yanî însan çiqasî di vê dinyayê de maldar bê, rojê axretê hesabê wî jî hewqasî zêde ye. Hezretî Suleyman eleyhîsselam ew jî pêxemberekî Xwedê ye. Dibê roja qiyametê di pêxembera de en son ê go diçê cennetê Hezretî Suleyman a. Çima? Xwedê Eze we Celle mulkiyeta dunyayê tev dabûyê de ê heta hesabê xwe bidê hesabê yî giran a. Ema ev pêxemberê dî gelek malê wa çênebû li gorî Suleyman aleyhîsselam wê zûtir çine cinnetê. Ji însanê misilman gereke bi dana Rebbê xwe razî bê. Erê heye Xwedê Eze we Celle te zengîn çêkê, heye te feqîr çêkê, heye te orte kesimlî çêkê. Ne ku em dibê di vê dinyayê de feqîr ba. Ema bere qelbê te qenaetkar bê. Gereke destê te ji însana re nevekirî bê. Ew dana ku Xwedê daye te, wextê mal dabê te gereke tu şukrê Xwedê bikê û wextê nedabê te jî gereke tu sebrê bikişênê û tu daîma qelbê xwe ji Rebbê xwe re vekê, wî çaxî tê di vê dinyayê de mesûd bê û tê li axretê jî mesûd bê. Eger dunya temamîla bibit mulkê te bê hîla ji xeyrê cawekî şîla ji vî mulkî xelas nakê. Yanî dibe ku ev dunya tev ya te bê, wextê te ji vê dunyayê bar kir wê kefenekî li te kin, ew jî eceba ji malê te ya yan hineka bi xêra xwe li te kiriye ne beliya, yanî ji vê dunyayê sadece tê kefenekî bê. Heta Hezretî Ebûbekir razîbûna Xwedê lê bê, wextê ketiye ber wefatê de gotiye zarokê xwe, gotiye cilê min î kevin bişon, wa cila ji min re bixine kefen, çunku îhtîyaciya miriya bi cila tine ya. Ew cil wê di tirbê de bi min re rizin, ema cilê min nû jî bidine însana, bere însan jê feydê bibînin. Yanî însan ji vê dinyayê anceq Du metre sê metre bez dibê belkî ew jî neê te bê, belkî hinek bi xêra xwe bênin û te kefen bikin. Îje ji ber wilo însanê misilman gereke bi malê xwe mexrûr nebê, xwe bi malê xwe mezin nekê, çunku ew mal di destê wî de emanet e. Do hineke dî xwediyê wî malî bûn, îro tu xwedî, sibê hineke dî wê bine xwediyê wî malî. Dêmekî mal di destê te de emanet e. Tu ji vî malê jî nikarê bi xwe re tiştekî bibê tirbê. Ema tiştê ku tu ji vê dinyayê bibê emelê te yî salih e. Bike mîsal di eqlê de wekî xana devê rê de tu êvarî biçê tê de siba rabê tu jê barkê. Yanî dibe ev heyata dinyayê weke otelekê ya. Wextê tu çê Enqera, Stenbolê, tu çê îşekî xwe, çê memleketekî dî, tu odekê ji xwe re kirê dikê, tu wê şevê li wê odê dimênê, roja dî tu çiqişa xwe dikê. Ev heyata dinyayê jî yek dêrîkî re dikeviyê de û yek dêrîkî ve derdikevê. Yanî însanê ku 70 sal kirine, 80 sal kirine, 100 sal kirine me wa dîtiye, em bê xalê hecî heyat çawa derbas bû, dibê wela ez nizanim, hem em dî ku va ez pîr bûme. Erê em dibê qey em heyatekê yaşamiş dibin ema ew heyata me weke bayê derbas dibê çê heyat hewqasî kin e. Meke xanî evê xanê bi nêre halê dewranê Muhammed Mustafa kanî hema em qet dirêj nakin. Yanî dibê wa pêxemberekî te heye ew pêxemberê te fexrê kaînat e. Xwedê Eze we Celle dibê wema erselnake îlla rehmeten lil alemîn. Ya Muhammed ji bo merhemetê Me te ji alemê re şiyand. Yanî tê ji alemê re bê merhemet, bê şefqet. Ê ew pêxemberê ku hewqasî mezin e, hewqasî Xwedê wî mezin çêkiriye, ew dahî li vê heyatê nemaye û ji vê heyatê bar kiriye. Ê piştî ku pêxember ji vê dinyayê bar kiriye, ka ez ê çi we'zê li te kim? Yanî zaten en we'za mezin ev e. Yanî însan wextê ku li pêxemberê xwe meyzênê ku Xwedê ev dinya daye xatirê wî, ev ummet daye xatirê wî, ummeta wî en xeyrliyê ummeta ye, ew pêxember dahî 63 sala li vê dinyayê maye. Pekî tê çiqasî li vê dinyayê mênê? Tu îro bar nekê, tê sibê ji vê dinyayê bar kê. Salatê bêeded her dem bike hediye eya erhem li wî go mislê wî ekrem te çê nekir û tu çê nakê. Îna xwe însanekî musulman gereke zahf salawata ser pêxemberê me bênê. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ji sê tişta re gotiye amîn. Cebraîl gotiye wî jî gotiye amîn. Cebraîl gotiye kî diya wî û bavê wî li balê îxtiyar bibin û bi xêra diya xwe û bavê xwe neçe cennetê, Xwedê wî pîs bike. Pêxemberê me gotiye amîn. Gotiye kî bigihê meha Remezanê û bi xêra meha Remezanê gunhê wî efû nebin, Xwedê wî jî pîs bike. Pêxemberê me gotiye amîn. Gotiye wextê navê te derbas bû û ê ku li wê civatê ne selewata ser te neyênin, Xwedê wî jî pîs bike. Pêxemberê me dîsa gotiye amîn. Însanê misilman gereke wextê navê pêxemberê me derbas bû, gereke ya bê eleyhî selam. Ya bêjin bê sallallahu aleyhî we sellem ya jî bêjin Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed va sê şikla gereke selawata li ser pêxember bidin. Vêce Seyd Eliyê Findikî jî dibê pêxemberê xwe ji bîr nekin, wextê ku navê pêxember derbas bû selawata li ser pêxemberê me sallallahu aleyhî we sellem bidin. Eya Rabbî rica karim li dergahê te zar zarim ji mîlakî birîndarim birîna min tu derman kê. Dibê ya Rabbî dibê ez destê xwe divekim ez zar zarê dikim ya Rabbî kul û birînê min zehf in ya Rabbî tu wa Kul û birînê min şîfa bike, tedawî bike, wa nexweşiyê min tedawî bike. Em jî dua dikin em dibê ya Rebî em birîndar in, ya Rebî em gunehkar in, xetayê me zehf in, em vê Remezanê ji te re zarzar dikin, ya Rebî tu xetayê me efû bike. Eger çenda gunehkar im, nezan û pir neguhdar im, ji rehma te xeberdar im, bi rehma xwe min dilşakî. Dibê ya Rebî, erê xetayê min zehf in, gunehê min zehf in, ez bi xwe zanim, lê belê heya min ji rehma te jî heya. Tu Rehîm î, tu Rehman î, ê ku rehmê dike tu yî ya Rebî, ya Rebî tu xetayê min efû bike, roja qiyametê tu min rûreş neke, tu min şermdar neke ya Rebî. Tu Xeffarê zinûban î, tu Settarê uyûban î, tu Keşşafê kurûban î, kî ye bê tu efû nakê. Dibe ya Rebî Ê ku guneha efû dike tu yî. Ya Rebî ê ku eyba qepat dike tu yî. Ya Rebî ê ku derd û kula dirake tu yî. Ya Rebî kî hatiye dêriyê te û te wî vegerandiye? Yanî însanekî destê xwe ji Rebbê xwe re veke û ji gunehê xwe tobe bike, bi Ya Rebî eybê min qepat bike, Ya Rebî derdê min bi derman bike, Xwedê Eze we Celle wê kulê wî derdê wî îllahî wê derman kê. Elî sehke tu we'zê xwe nebe mexrûr bi lefzê xwe neke tiştê ne tarzê xwe ji rihûşa şê fedî nakê. Dibê Elî erê tu şi'rê xweş dibêjê tu we'zê xweş dikê dibê yalnız bi va şi'rê xwe bi va gotinê xwe mexrûr nebe. Û tiştê ku ne layiqê te be jî neke, ma tu şaşka xwe, tu ji riha xwe fêt nakê. Însan gereke meyzênê kurê kê ye, keça kê ye. Însan barekî giran ser pişta wî ye, navê wî misilman e. De ka meyzênin dinyayê de her kes seba misilmana dike. Divê misilman ne saxlem in, ne durust in. Wextê însan wesfê hineka didin, tu dimeyzênê wesfê Ewropa li ya din. Dibê li Ewropa halo ye, halo ye, halo ye, halo ye. Çima? Çunkî di misilmana de ehlaq nemaye. Ji ber ku ehlaqê me nexweş bûye. Wextê yek tê cîrantiya me em wî aciz dikin. Wextê yek alişvêrişê me re dike em wî aciz dikin. Wextê hinek însan pera bi deyn ji me dixwazin em didine wa me aciz dikin. Yek min li gundekî melatî dikir xelkê dihat ji yekî pere dixwestin. Digot ma hûnê kengî dine min? Digot heftî kedî. Hewlo kumê xwe zîvirand. Digo ava heftîk derbas bû heftîke dî tê ji kû dê? Yanî hêt serî de tu ji min re derwa dikê. Bêje bê wela ez ê havînî dim, ez ê zivistanî dim, saleke dî dim, ser çava ez ê dime te. Ema tu hatiye pera ji min dixwazê, hê di xwestinê de tu min dixapênê. Ji însanê misilman malê xwe difiroşê me me dixapênê, em mal jê dikirin me dixapênê, em difiroşin ê qarşî teref perê me nadê me me dixapênê. Yanî ji ber ku ehlaqê me xera bûye însan naxwazin ku hevaltiyê û cîrantiyê bi me re bikin. Helbûkî wextê ku em li îslamê dimeyizênin, wextê ku îslam ji me re dibe însanê ku ji cîranê xwe re neqenc bê bere ji îmana xwe bitirsê, çûna wî cennetê zor a, dibe ê ku me bixapêne ne ji me ye, ewqasî qural û qaîdê misilmantiyê hene ema yek di me de tune ye. Bêje însan gereke bi şaşika xwe bi reha xwe jî însana nexapênê. Nebêje wela şaşika min heye, ez ehlê cemaetê me, kopalê min heye û însana bi vî şikilî ez ê xapênim. Însanê misilman gereke ji xwe fihêt bike, ji navê xwe fihêt bike. Gereke ji misilmantiya xwe fihêt bike. Çiku gotin tenê nabê, divê fê'la te xuya bê, dikim nakim tu çê nabê, ez ê bes kim tu bes nakê. Yanî dibê însanek bi gotinê tenê needilê. Wextê gotinek got gereke di qaşilxa wê de fê'la wî jî hebê. Yanî wextê însanek bêje wela xêra rojiyê hevqas e, gereke ew jî rojî bigirê. Wextê ku wela xêra sedeqa hevqas e, gereke ew jî sedeqa bidê. Gereke gotin û fi'lê yekî hevdî bigirin. Wextê devê me tiştek got, gereke fi'la me jî wê tesdîq bike. Tedî însan metnekê yaz dike, li binê wê îmze dike. Dibê ev tiştê ku di vir de yazkirî ne, ez teva bi îmza xwe Teahhud dikim. Veya bi mohra xwe ez teahhud dikim. Wextê însanek jî misilmantiyê bixwênê, ehlaqê îslamê bixwênê, gereke wa tişta di xwe de tetbîq bike, însan va tişta bibînin, wextê ku wa tişta ji me bibînin, wê însan bêtir êne ba me, wê teweccuha însana ji me re çêbê, wê bê wela misilman çiqa qenc in. Wextê ku ne ji va pêşiyê me bana, cilka me şil bû. Yanî ê ku dîse cilka me ziwa dikin pêşiyê me ne. Em daîma wextê behsa misilmantiyê dikin yan ji Hezretî Ebû Bekir örnekê didin, yan ji Hezretî Umer örnekê didin, yan ji Hezretî Osman didin, yanî em ji pêşiyê xwe didin. Ê gereka me ji vî wextê xwe jî zehf dabana. Di der û dora me jî însanê qenc zehf bana ku me gotibana li filan mehelê filan kes çi însanekî qenc e lê meyzênin xwe rast bikin. Ê maalesef di vê esrê de em tev di xetaya de nêzî hev in, em tev eynî guneha dikin, em eynî xeta dikin, ji ber wilo em jev re nabine örnek. Erê qenc di nav me de zehf in, feqet sayiya me li gorî sayiya me qencê me hindik in. Bêje Xwedê Eze we Celle me teva qenc bike. Xwedê Eze we Celle toba me teva qebûl bike. Xwedê Eze we Celle emelê mey di meha Remezanê de ji me qebûl bike. Xwedê Eze we Celle di dinyayê de jî di axretê de xweşiyê bidê me. Xwedê Eze we Celle hefza me ji agirê cehnemê bike. Xwedê Eze we Celle zarokê me salih bike. Xwedê Eze we Celle loqma helal bixe nesîbê me. Xwedê Eze we Celle Me di riya Ihdîna Sîratel Musteqîm de bidê meşandin, ez silavê xwe ji we re dişênim, Esselamu Aleykum ve Rahmetullahî ve Berekatuhu.